Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 154. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em hatibî serê behsekî nû. Çi ye navê wê behsê? Dibêje, Babu istihbabi beyanil kelamî we îdahihî lil muxatab. Wextê ku mû xîtab hina re kir, mû ji hina re mû bi hina re peyivî, mû kelamê xwe beyan bike, mû peyivên xwe, iştexaliya xwe spehî welî beyan û eşkere û û wazih bike we îdahî lil muxatab mû ji muxatab re îzah bike we tekrîrî mû tikrar bike cor û mana mû ji peyîva xwe ştexaliya xwe cumla xwe tikrar bike liyefheme di we ku fêhm bike îza lem yefhem îlla bîzalike heke ne bi vî qasê fêhm bike inceq bi vî qasê fêhm bike lazim e mû jê re tikrar bike. Wextê ku mû mû hena re ştexiliye, mû xîtab însana re kiriye, lazim e mû kelamê xwe spehî welî eşkere beyan bike, îzah bike û car û marna jî tikrar bike. Ji bo kê? Dowa ji bo kesê ku spehî ştexaliya fêhm nake, dowa ku ştexaliya me spehî bikeve serê wî û bê fêhmkirin ji terafê wî ve. Nexweyê ça çêbe? Nexweyê aqilê wî yê mişewş bibe, aqilê wî yê tekilhev bibe, yê ji dîn dûr bikeve, yê ji rêya rast dûr bikeve. Ev kêr nayê. Lazim e mû ştexaliya xwe spehî bi serê insana bêxe. Hedîsa 696ê. An Enes enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ji Enesê kurê Malîk hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu weselam, Kane îza tekelleme bi kelîmetîn e'adeha selasen. Pêxemberê Xwedê wextê ku dipeyivî, carna kelîma xwe yan jî cumla xwe sê cara tikrar dikir. Ew cumlên muhîm nav ştexaliyên xwe de, nav peyivên xwe de, nav xîtabên xwe de carna sê neqla tikrar dikir. Heta tufheme anhu, dewa ku ew peyiva wî, ew cumla wî spehî jî bê fêhmkirin, ji wî bê fêhmkirin. Ji ku xelet bê fêhmkirin, ew jî însanê rêya xwe şaş bike. Nê bijê Pêxemberê Xwedê hûlî got, hal ev e, meqseda Pêxemberê Xwedê ne ew e. Ve îza ata ala qewmîn wextê ku ser hin însan de behto, behto nik hin însan feselleme aleyhim feselleme aleyhim vêca silam bida wa selleme aleyhim selasen carna sê cara silama xwe tikrar dikir Esselamu aleykum Esselamu aleykum Esselamu aleykum welî carna ji tewaliya xwe silama xwe pêxemberê Xwedê car û marna sê cara tikrar dikir. Rewahul Buxarî ev hedîsa he Îmamê Buxarî neqil kiriye. Malîma silam dua ke. Yanî ev hem silam dua ye, dua ke mû ji Xwedê dixwaze derheqê birayê xwe yê misilman de ew ya ku mû diçin nik wa, mû diçe cem wa, bica mû duayê cana sê neqla jî tekrar bike, ev tiştik rind e, tiştik baş e û tiştik spehî ye. Hem dilê hovalê ma pê xweş be. Yanî ve pêxember hat cem me ya jî birayên misilman hat cem me, silamê dide me. Carkê diduwa sisa silamê dide me. Keyfa ji vê re tê. Belê, hedîsa 797 hedîsa 797 ve an Aîşete radiyallahu anha qalet Diya me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje kane kelamu Rasûlîllahî kelamen faslan yefhemuhu kullu men yesmeuhu Ştexaliyên pêxemberê Xwedê, peyivên pêxemberê Xwedê peyivik welî Eşkere û cumlên wî û herfên wî, kelîmê welê jey cuda cuda û tekilhev tekilhev nekirî bîn û çiqa kesê ku guhê xwe bidayê ji texaliya wî fêhm dikir. Ji texaliya pêxemberê xwe de fasl bî. Mana çi ye fasl bî? Yanî welî jey eşkere bî, jey bijare bî û na na tehta tekilhevkirin, yefhemuhu ji texaliya wî fêhm dikir, kullu men yesmeuhu Çiqa kesê ku. Guh bidayê û guhê xwe bidayî, guhê xwe bida pêxemberê Xwedê, ştexaliya pêxemberê Xwedê fêhm dikir. Rewahu Ebû Dawud, ev hedîsa Ebû Dawud neqil kiriye. Ev behs jî xilas, em hatî behsik nû. Dibêje Babu îsxa'il celîsî li hedîsî celîsîhî ellezî leyse biheramîn. Wextê ku mû li meclisa de meclisa yekê de rûniştiye, mû rex nik birayekê xwe yê misilman rûniştiye, çi alim, çi cahil, çi kî bibe li ew be, mû li huzûrê wî de rûniştiye, mû guhê xwe spehî bide peyva wî, guhê xwe spehî bide ştexaliya wî. Kî ştexaliya wî? Ew ştexaliya wî ya ku ne heram be. Ştexaliya wî ku ne heram, eke xîbeta hino bike, an tiştek heram, tiştek fuhş, tiştek neqenc bi kirêt û heyasizî bike, bêje, hingê mû guhê xwe naditê. Mû carna jî ji cem radibe. Heger mû neka bi bibe mani'ê wî, bêje vê tiştê neke, hingê lazim e mû ji cem rabe, ji nik rabe. Ha, lê belê ew ştexaliya wî ya ne heram be, helal be, Lazim e mû guhê xwe biditê. An mû civata xelkê de, sohbeta yekê de rûnene yan jî wextê ku mû rûniştiye yekî peyîviye, lazim e mû guhê xwe bide peyîva wî, guhê xwe bide ştexaliya wî. Westînsat el-alimi wel-wa'izi hadirî meclisihî. Vêca wextê ku alimek yan jî wa'izik, ew ê ku we'zê dike, nesîhetê li insana dike, yan jî alimek li mecliskê de be, Lazim e vija însan guhê xwe nedine bêje ku bisekinin babo guhê xwe bidin me ha yanî welî bêje xêra xwe bisekinin xêra xwe dengê xwe bilind nekin em ê hin ayet bixwînî hedîs bixwînî filan yanî an jî mesela em bêjî xoceyek mielimik profesorek li sinfa xwe de telebe lazim e nav xwe de neştexilin wextê ku nav xwe de bipeyivin biştexilin lazim e xoce bêje wa babo Kura me, kurê me, keça me an zarok na neştexilin, bisekirin. Leqeno dersa me sibehî bê fêhmê, em kor bî dersa xwe bidî. Lazim e wa sakit bike, wa yanî wa nehêlin biştexilin neqeba xwe de. Adaba we'zê û nesîhetê û ilim ev e. Belê. Belê. Heh. Dibêje çi? Dibêje çi? Heh. Hedîsa hedîsa 698. Ve an Cerîr ibn Abdillahî qale. Cerîrê kurê Abdullah hate neqilkirin dibêje qale lî Resûlullahî fî heccetil wîda. Li hec û weda'ê de, heccetul weda'ê de pêxemberê Xwedê hûlîş min re got. Got, Ya Cerîr, îstensit nase, bêje insano bila bisekinin. Yanî xeberê bide insano, bila dengê xwe dê, bila dengê xwe bibirin, bila neştexilin, guhê xwe bidin me. Thumma qale, piştî hingê, piştî insan hemî sekinîn, neştexilîn, ştexaliya xwe, qelebalixa xwe birîn, Pêxemberê Xwedê hûlî got, La terci'û ba'dî kuffaran yadribû ba'dukum riqaba ba'din, Nebiya hûn piştî me bifitilî bal kufrê va. Nebiya ku hûn piştî me bibî kafir dîsa wey berê, yadribû ba'dukum riqaba ba'd, hin şewe stûyê hin di bibirin. Hûn deynî stûyê hev şîra û hûn bav ji hevû di bi rima û em bêjî bi tîr û kevana. Nebiyo hûn bifitilî bol kufrê va, hûn dîsa hûlî hûl hev dibikî, tiştê hûlî nekin, nebin kafir û stoyê hev nedin, stoyê hev neyêxin, hev din nekujin yanî. Muttefequn eleyh, ev hedîsa hev Buxarî û Muslim hertka neqil kiriye. Ev behs jî xilas em hatî behsek nû Babul We'zî wel Îqtisadî fîh. Ev behsa hel de derheqê we'zê de ye. Û we'zê de wel îqtisadî fîh vêca mû li we'za xwe de zêde neçe. Mû gelê insana kuh neke, şûrîtiyê li insana neke heta ku ştexaliya mo sar bibin û ştexaliya mo kuh bibin mû vê neke. Babul we'zî wel îqtisadî fîh behsa we'zê ye û behsa Rîsko nofçî ye li der ji bo we'zê yanî mû zêde neçe, ne mû kêm bike ne mû zêde bike derheqê vê de ye. Qale Allahu Teala, Rabbel Alemîn Celle Celaluhu di vê mijarê de hûlî gotiye, Ud'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'izetil hesenetî. Dewama ayetê dibêje, Wecadilhum billetî hiye ehsen. Ud'u, dawet bike, ya Muhammed, îlâ sebîlî rabbîke, bo li rêya Rabbê xwe va, insana dawet bike, daweta insana bike, bi çi? Bil hikmetî, bi ştexaliya me'qûl, ştexaliya bê fêhmkirin û bikeve serê insana,. Ji dawetê welê xweş insano dawetê Rabbê xwe bike, dawetê rêya Rabbê xwe bike. Wel mew'izetil hesenetê bi we'za spehî, bi şîreta spehî dawetê insano bike bol rêya Rabbê xwe va. Me ayeta Quranê xwend, em hatî hedîsa Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu wesselam derheqê vê mijarê de, hedîsa 699ê. An Ebî Waîlin Şeqîq ibnî Selamete, Şeqîq ibnî Selamete, ji Ebû Waîl Şeqîqê kurê Seleme hatiye neqilkirin, qale, gotiye, Ebû Ebû Waîl, Kane ibnu Mes'ûdin yuzekkiruna fî kulli xemîsin. Îbnû Mes'ûd yanî sehabiyê pêxemberê Xwedê mezin her her roja pêşemê nasîhet li me dikir. Her roja pêşemê êvara înyê şîret û nasîhet û we'z li me dikir Îbnû Mes'ûd. Feqale lehu raculun. Zelamekê ji Îbnû Mes'ûd re got, Ya Eba Ebdirrehman, Ey Ebû Ebdirrehman, lewedîttu enneke enneke zekkertena kulle yewmin, min gelê divê te her rû we'zê li me bikî, te her rû nesîhetê li me bikî, her rû şîreta li me bikî. Feqale, vêca Îbn Mes'ûd got, Emma innehu yemne'unî min zalike ennî ekrehu en umillekum ve innî etexewwelukum bilmew'izati kema kane Resulullahi yetexewweluna biha mexafete seameti aleyna, muttefequn aleyh. Vêca Îbn Mes'ûd got çi? Wextê wî camêrê werî got, got, Me divê te her rû we'zê li me bikî, ne roja pêşemê tenê. Vêca wî camêrê got çi? Ebû Ebdirehman got çi? Yanî Îbn Mes'ûd feqale em emma în ema he ne emma ema înnehu yemne'unî mîn zalîke ku yê xwest behî bidin me men'a min dike ji vê çira ez herû we'zê li hewe nakim şîreta li hewe nakim çi men'a min dike ji şîretkirina hewe ya herû ennî ekrehu en umîllekum min navê ez hewe kuh bikim Min navê ez şûrîtiyê bikim heta hûn ji sohbeta me kuh bibî. Ve înnî etexewwelukum bilmew'îzetî ez we'z û nesîhetê welî welî bi mesafe li hewe dikime ne pey hevû de pey hevû de welî ez muhletê bi muhlet bi mesafe we'z û nesîhetê li hewe dikime kema kana Resûlullahî yetexewwelûne bîha çawa pêxemberê Xwedê welî bi mesafe welî Ne payhev, ne bi şûrîtahî nasîhet li me dikir. Pêxemberê Xwedê çawa çêdikir, ez jî welî çêdikime. Ji bo çi? Mexafete seamete eleyna. Diwa ku Pêxemberê Xwedê hû çêdikir, daqana em jî kuh nebî, em jî sar nebî ji waz û nasîheta wî. Ez jî weyî Pêxemberê Xwedê çêdikime. Muttefequn eleyh. Ev hedîsa he hem Îmamê Buxarî, hem Îmamê Buxarî, hem Îmamê Muslîm neqil kirine. Belê, hedîsik de hedîsa hefsedê. Maşallah em hatî guhê hedîsa hefsedê. Ve hefsed hedîs in me xwendî. Elhamdulillah em spehî bi rê diçî, bi rê ve diçî û dewam dikî, pêş de diçî. Veca hîviya min jî ji hewe xwişk û birên delal hûn jî dewam bikî. Hûn jî guhê xwe bidî va hedîsên Pêxemberê Xweda aleyhî selam. Hûn tewsiye bikî. Hûn bilav bikî, hûn bibî abone, hûn xelkê jî bikî abonê qenala me da qena gelê gelê însan îstifade jê bike. Hedîsa hefsedê me got, Ve an Ebîl Yeqzan Emmar ibnî Yasir radiyallahu anhuma, ji Ebû Yeqzan Emmarê kurê Yasir hate neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî diya wî hemiya razî be. Qale. Emmar dibêje, Semi'tu Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh dikir hûrî digota, Inne tûle salatir reculî we qisara xutbetihî me'innetun min fiqihî. Dirêjkirina zelamekê mêja xwe, yanî zelamekî mêja xwe dirêj bike, yanî mêja xwe dirêj dirêj bike, weqî sere xutbetihî li belê xîtaba xwe, peyîva xwe, nutqa xwe, xutba xwe kurt vebire, ev çi dişte? Me'innetun min fiqhî, elametê ilmê wî ye. Ev ev ji wê fêh tê fêhmê ku ew zelamek alim e. Wextê mêja xwe dirêj bike, dirêj dirêj Rebbê xwe re biçe secde, biçe rukû, qiyamê de bisekine, welî mêja xwe dirêj spehî bike, lê belê peyîva xwe kurt vebire, dirêj neke, ev elametê ilmê wî ye, elametê fiqha wî ye. Nexwe, featîlus-selate, hûn jî nimêja xwe dirêj bikin, we eqsirul-xutbete, xutba xwe Kurt ve bir xîtaba xwe, xîtaba xwe, qonuşma xwe, tirkî dibêje qonuşma xwe, nutqa xwe, Peyîva xwe dirêj nekin. Da qela ansa şewe kuh nebin. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.